دەم باش گۆدار و تەماشەوانین هێژا دە بەرنامەیە ڕۆژەڤایی رو دەلگەلوەمە. پرۆسەیە هەڵبژاردنên herêmî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê babeta serekeya rojava Tirkiyeyê ye. Gelek bûyerên li Tirkiye her wiha bi Tirkiye ve girêdayî bi proseya hilbijartinan ve tên girêdan. Çalakiyên Tirkiye girêdayî gefên operasyonê hemberî Rojavayê Kurdistanê jî di nav de wekî organîzekirina raya giştî û germkirina hestên dengderan tên nerxandin. Her divê proseyê de desteserkirin û girtinên beramberê endam û rêveberên Partiya Demokratîk a Gelan HDP her wiha rexnegirên desthilatê û Kurdistaniyan jî didomin. Ev rewş çend dikarê bandorê li pêkanîna hilbijartinê bi awayek demokratîk û azadane bike. Giringiya hilbijartinên herêmî ji dengderên Kurd re çi ye? Bi destxistina desthilata herêmî çend dikarê alîkariya xizmeta çand û civatê bike. Piştî hilbijartinê ew rexneyên li şaredariyan li Bakurê Kurdistanê tên kirin dê kêmtir bibin. Projeyên HDP çi ne? Di bernameya Rojava îro de em dê li gel parlamentera Diyarbekirya Partiya Demokratîk a Gelan HDP Saliha Aydeniz ji stûdiya me ya Diyarbekirê û şirovekarê siyasî Şemseddîn Bozkurt ji stûdiya me ya Wanê bigirin dest û binirxînin. Di destpêkê de ez derbasî Diyarbekirê dibim. Silav Birêz Aydeniz, proseya hilbijartinan di atmosfere gelek aloza civatî, aborî û siyasî li Tirkiye'de pêk tê divê atmosferê de gelo ev hilbijartin bi rastî dikarin bi awayekî azadane demokratîk li dar bikevin. Serî da gelemeyê me temaşe dikin ji wan re dibêjim êvar baş merheba herkes hemû kesî ra erê 2019 adarê em ê hilbijartinekî çê bikin ama hûn dizanin rewş û mercê Tirkiyeyê ana têda ye rewş û mercekî demokrasî nine daha zêde hûn dizanin Tirkiyeyê de tê xwestin ku sistemekî were ava kirin û vê sistem zî sistemê faşîzmê ye vê sistem zî sistema dîktatöriyê ye vê dönemekî wilo da em dikevin hilbijartinê hûn dizanin operasyonê siyasî ser partiya me HDP û sergelê me 2009 ji vir de her tim berdewam e ana zî dönemekî wilo em têdane hûn dizanin car 3 sal û nêvê dawî da tecrîtekî giran ser Birêz Öcalan de û vê tecrît zî bi şexsê Birêz Öcalan de tecrît ser gelan e, tecrît ser ciwana ye, tecrît ser jina ye û tecrît ser hemû saziyê demokrasiyê ne. Dönemekî wilo da em hilbijartina 2019 em pêk tînin ama merokane bibêje kî yanî sistema Tirkiye 100 sal e nêzîkatiya wan ew kawan ji bona Kurdan û Kurdewariyê her tim tunekirin, her tim baskı zulüm, her tim qetliyamê ye û ser viya da em zî her tim tekoşîna xwe mezin dikin ama merokane bibêje kî hilbijartin çawa 24 Hezîranê da car bi vê şert û mercê aloziyê de me çêkir car çawa me yekê mijdarê 2015 de çawa me bin şert û mircê baskî û zulmê de me çêkir hilbijartina 31 adarê zî em ê car hêlekî tê xwestin kî sistema Tirkiye we guherandin sistema Tirkiye ana tê guhertin tê xwestin kî sistemekî yek zilamî were afirandin û ji bona hilbijartina 31 adarê jî ningekî heremî tê xwestin kî were avakirin ama merokane bibêje kî hem ser navê siyaseta HDP hem ser navê gelê Kurdê Pakura Kurdistanê merokane bibêje kî vê yani tekoşîna demokrasiyê tekoşîna mirovatiyê tekoşîna hemberê tecrîta ser gelan li Bakurê Kurdistanê Birêz Aydeniz li Bakurê Kurdistanê hûn destnîşan dikin ku li Bakurê Kurdistanê hûn destnîşan dikin ku lingekî herêmî AK Partî desthilat dixwaze pêk bîne yani wekî HDP hûn çawa dinirxînin bi rastî AK Partî MHP ew tifaka ku hatî pêkanîn
الباکوری کردستانی دکاری ببی رکبرک سرکه برانبر اتفاق کردستانی کو HDP لگل پارتیین کردستانی پیکانیه. Yani Türkiye'de ana unduzanın ittifakaki MHP ve AKP hatiye çekirin. Ucar heladın zi ittifakaki CHP ve İyi Parti ve partidin hatiye çekirin. Jibona politikayı HDP Jibona Bakura Kurdistan'da ittifakı partiye Kurdi ittifakaki hat çekirin. U bu ittifaka Parti Kurdistaniyan emi bikevin hilbijartini u hela Türkiye'de jî car bi ittifakeki demokrasi emi bikevin ve hilbijartini ama merokana bibêje ki dizanın 2004'dan da jî hilbijartinekî hat çekirin û piştî 2004'dan şunda bi raya gasp kirinê îrada gel hat gasp kirin û qayyum avetin ser şaredarî me dizanın سدو دو شارداری ما هبون و جوانا نود و شش شارداری ما رایا گاسپی قایم هاتن آوادن و ایرو امکانم بیجن کی اراده گله ما اراده گله کرد و کردستانیان به رایا قایما گاسپ هاتیه گاسپ کرد جوانای مروکانه بیجن کی همبری وان پولیتیکای قرش همبری وان پولیتیکایان گله کرد گله کردستانیان و اوی جبونا دموکراسیا ترکیه خبات دکن و جبونا وی هلبجارتنه دکه و هلبجده و تکوشینا خو مزن دکن نرازا بینا وانا مزن هیا جبونا وی مروکانه بیجی کردستانا باکور دا اتفاق AKP و MHP حتی لانه برایا دموکراسیه برایا هلبجارتنان دنگه کی نگرتنه دنگه کی سرکفتنه کی نگرتنه جبونا وی مروکانه بیجی کی چقدر ظلم و زورداری و زیاده زیبه çünkü ev dizanın برای دموکراسی برای اراده خودی اراده کی هلبجارتنا سر کردستانی اوینه کانم بکن جباناوی اراده گله کرد هات گاسف کرن و قایم هات آوتن بله برز آیدنیز از دی وگرم گلوه اوی نرین yani بله از دی وگرم گلوه از درباسی وانی دبم برز شمستین بozkurt Slav نهال ترکیه دوباره سرکه ین جبو هلبجاتنان گوهاتی آوا کرن هیا یک ناوینا آک پارتی و MHP دوکی برای جمهور و برای ملی کود ناوینا CHP ای پارتی و هن پارتی اندنی بچوک دیجی کود ناوانده جیه دکرن جالیه برای جمهور و نها تومتک برای دن آنگو برای CHP و ای پارتی تکرن کو به تروریستان را هفکاریه دکن. گلو نزیکاهیا لپشت و یکی و سیاستی چیه مبستا دستلاتا ترکیه کو هفکاریا لگل HDP کرن وکی هفکاریه کی تروری تیب ناف کرن هون وکی شروع وکاره کی سیاسی چاوادنر. بله فرمو بری هر تشتیش تماشاوان کردستان 24 را لکردستان باجار وان سلاو رزق پیشکش دکم بله و کنجی دزانند هلبجارتن هریمی دا پولیتیکایک هریمی نایت مشاندن لوانی اوی امجی هری باش دنرخینن ام جد خواستند که هم هر دوره که نامزد به پروژه خوی هرمی ورن نرخاندن بله که وقت کنجی دبینن که دم نزیکی هلبجارتنه دبه هم لآلی اقتدار اک پارتی و هم جل آلی HDP و daha زیاده برنامه وان ناوندی تنه نرخاندن ام دخواستن هر حریمک سر برنامه حریمی قوه کنجی دزانن سال 2018 دا
enflasyoneke gelek mezin nêzîkî sedî sed hat diyar kirin feqîrî û xizanî bi îşiyek gelek mezin di bajarê me li Wanê li Herêma Kurdistanê herwiha li Tirkiyê ber wê em heta vê gavê jî dêna xwedinê her kesek ser feqîrî xizanê karûbarî û vê enflasyonê zêdetirî germahiya hilbijartina ew nekiriye xwe nedaye nîşan em jî vê gavê mêze dikin tabî ev hem îktidar û hem jî HDP ew ê xwê polîtîka xwê navendî biguherin ku bizvirin ser polîtîkayê herêmê. Birêz Bozkurt niha li bêje ku li tevayî ya Bakurê Kurdistanê ji cihê şaredariyên hilbijartî qeyyûm hatin destnîşankirin de sila dibêje ku evan qeyyûma xabat û xizmetekî gelekî baş ji civatê re kirine. Civat gelekî ji wan memnûn e û di van hilbijartinan de deng dêr dê va qeyyûma wekî şaredar hilbijêrin. Wekî şîrovekarekî siyasî ev proseya qeyyûman ku li Bakurê Kurdistanê hate sepandin bi rastî karî bûn xizmeta gel, civat, çand, perwerde ya civatê bikin ku dengderên Kurd biçin deng bidin. Belê bi rastî ku piştî kayyum li Kurdistanê hatin avêtin li ser şaredariyan biçek kêmasiyên şaredariyê HDP jî hebin. Her wiha di alê teknîk û bajarvaniyê da kêmasiyên gelek mezin hebûn. Belê gel jî li vî alî da nerazîbûnê xwe dem deman didanîşan. Ez jî hem wek karsazekî hem jî wek serokê bazirganiya organîzaya Wanê ku me ev kar û baran dişopandin biçek polîtîkayê wan yê bajarvaniyê dûrî daxwaz û armancê civakê bûn. Me jî her wiha car carnan hevdîtinan da ji wan ra digot. Me digot gerek jiyana gel da jî wek karûbar û xizmetê bajarvaniyê biçek ser ekonomiyê aboriyê polîtîkayê wê baş ê civakî hûn evana li karsazan li civakê bigirin her wiha ku hûn bi civakê ve polîtîkayê we bibin yek. Bi rastî van derbaran da biçek kêmasî hebûn me jî evan şopandin bi nêz ve belê piştî ku kayyum hatin avêtin rast e di derbarê bajarvaniyê da biçek karûbarê teknîkî hatin kirin lê belê nerazîbûna gel zêdetirî çêbû ji ber ku îradeya gel kayyum hat avêtin. Piştî ku kayyum hat avêtin jî ev karûbarê ku em behs dikin bi pirî li derva ev xizmetan dane fîrmayê derva xebatkarê Wanê nêzîkî ez neşaş bim 4000 kes li îş hatin derxistin. Bi rast de çawek we nirxand belê derbarê bajarvaniyê da em nikarin înkar bikin wek karsazekî li van bûyeran objektif din hêre çêbûn yani derbarê bajarvaniyê da tiştên teknîkî çêkirin. Evana bi hêsanî bi şaredariyê me HDP dikarbûn çêkirana berê ev kêmasiyê wan hebûn. Alîkî ve em van kêmasiyê wan ewk dikin tînin zîman belê evana jî ev kar û baran kirin belê gel daha zêde reaksiyonek danîşan ku îradeya wan çima kayyum hatiye avêtandin gel li îş hatiye derxistin belê bi rastî ez bi kelimeyekî jî dikarim evê şîrove bikim
او کاروباری که قایومان کرنه رعیان را نایت تحویل کرن یعنی او نابر رعیه از وسا دنرخینم ناوک انسانک ناو جواک داجی یعنی هدف دنگی خوی که 2014 دا استان دیه یه جوه زیده تر لباجار وانی بستینه از وسا بله ام دی سفگرنا گلت بریز بوزکورت از درباسی دیاربکر دبم بریز آیدنیز نهاد واری خدمتی ده تبو خجی بیست بریز بوزکورت هن رخنین گریدای شهردارین هدف آنی نزمان گلو دوان هل بجارتنین هرمی ده نقش ریا هدف جبو خدمت گزاری یک باشتر جبو پیشخستنا چاند پرورده یا جواتی باکوری کردستانی دی چه به جبر گفت تایبتی هدف باکوری کردستانی دی بشتاری هل بجارتن هم ببه دو از دخوازم ویجی بیجم که دواری پرورده دجی هن رخنه هدف دهات نگرتن کم دستلاتا هرمیش بوی پیشخستنا زمانی زکماکی دگاری بو هن خباتان بکه هدف او خبات نکرنه دواری خدمت گزاری دجی او رخنه لهدف تین کرن نقشری او جبو شاربانیه کی باشتر چیه بریز؟ Yani kanım bebejim ki yani jibona yani hani dengi ve pır başnayım ama jibona perverde nakşareja HDP evet çi be ve hat pırskırın yani menu kanım bebeje ki daha beri şarederi vata dest gel de bu dest partiya HDP de bu jibona nakşareja perverdehi tenene jibona tevahi civaki aslında xabat hatın çekirin. Hem jibona civanan hem jibona tendürüstiye hem jibona perverdeyi hem jibona xabatı jine gelek xabat hatın çekirin ama vakta kayyum hat avetin pişti kayyum hemu hatın fettisandın şaraderi ana şaraderiya gelne şaraderiya evkaya ya kolluğaya şaraderiya gelne şaraderiya sistema devletiye ama merukana ve jibona 2019 pişti helbejartine jibona perverdehi çünkü hem jibona perverdehiya zikmaki perverdehiya civaki perverdehiya ser zamanı kurdevariye xebat hatubun çekirin ucar hunduzanın jibona dibistana seratayı hatani dibistani zaningehe rol modeleki dabu berxwe ama beri kayyumeda hunduzanın zaningehe Türkiye'de zagone Türkiye'de perverdehiya ser zamanı zikmaki kadaxeye ama gora xebatı şaradariyan zu gora gelzi xebatı perverdehi hatubu berdayın hunduzanın se dibistanê azad xebatê xwe berdewam kirin 2 sal ama piştî 2 sal hatin qedexe kirin û hatin qapat kirin ama merokane bêjî ki piştî 2019 ji bona hemû yani îrada gel hem were girtin û piştî wê zî ji bona kar û xebatê civakê kar û xebatê jinê kar û xebatê civak ciwanan zarokan tevahî ji bona ewka ji bona xebatên heremî tevahî nexşerêja evkê de hilbijartinê de heye çünkü em dizanin ki gelê Kurd ji bona statiya xwe û car ji bona zimanê xwe vê tekoşînê 40 sale dide piştî hilbijartinê jî hem ji bona perwerdehî hem ji bona xizmeta gel yani hûn dizanin hêla aboriyê da hêla xebatê jinê da hêla evkê da pir zulm û zordarî tê çêkirin yani ew ê xebatê HDP piştî hilbijartinê ji bona înşakirina civakê ew ê bidome merokana bibêje vana çünkü ser kayyumê tê xwestin ki aslında irada gel zimanê gel rengê gel were fetisandin em zî dibêjin mîna HDP her tim çawa bi
gelê xwe vê tekoşînê da bûn ji bona hilbijartina 31 Adarê da jî ew ê vê nav vê xebatê da be û ji bona nexşerêja heremê tevahî Kurdewarî çünkü ji bona wê îtîfaqa Partiyê Kurd hatiye çêkirin ji bona Kurdistana Bakur va îtîfaqa Kurdewariyê îtîfaqa hemû heremiyê merokane viya bibêje. Birêza deniz rewşa HDP wekî rewşek taybet hilbijartinan da tên irxandin. Mesela li Rojavayê Tirkiyeyê HDP'li gelek cihan dê namzetên şaredariyan dernexe. Ev yek diraya giştî de wisa tên irxandin ku HDP dê piştgiriya tifaka CHP İYİ Partî bike gelo rastiya vê yekê çend e? Yani merokane bibêje ki HDP ji bona partiyekî ji bona berjewendiyekî ji bona Rojavayê namzet nexistiye ew nine HDP ji bona Kurdistana Bakur da evê şaredarî hatiye gaspkirin vana girtin û daha zêdetir şaredar girtin û ji bona Rojavayê Tirkiyeyê jî yani hêla demokrasî ji bona demokrasî û azadiya gelan kî ew ê xebat bike ji bona wê gavekî avêt HDP yoksa mero nikane bibêje HDP ji bona namzetê Rojavayê Tirkiye dernexistiye ji bona partiyekî derxistiye va na ji bona partiyekî ji bona şexsekî ji bona îtîfaqê din ne derxistin nine ji bona demokrasiya Tirkiye yani ji bona azadbûna Kurdistanê îtîfaqa Kurdan ama ji bona demokrasiya Tirkiyeyê jî evkekî yani gavekî avêt va gav ji bona gelê Tirkiye û gelê Kurdistanê tevahî ye ji bona demokrasiya Tirkiyeyê çünkü hûn dizanin sistemekî diktatoriyel têxwestin ki Tirkiye'de were ava kirin em dibêjin ji bona Rojavayê Tirkiye wê îtîfaqa faşîst gav paşavetine ji bona wê namzet nehat derxistin yoksa ji bona şexsê partiyekî ya da ji bona şexsiyetekî gav nehat avetin va gav ji bona gelê Tirkiye tevahî hat avetin. Belê spas ez derbasî wanê dibim Birêz Bozkurt diraya giştî de bir û ramanek heye di rapirsiyan de jî ew derdikeve ku tifaka HDP li gel partiyên Kurdistanî efektekî pozîtîv ji bo dengdêran li Bakurê Kurdistanê peyda kiriye wekî karsazek wekî şîrovekarekî siyasî nirxandina te vê babetê de çi ye gelo? Belê, zor spas. Wekum dizanin damezrandira HDP hetanên ha HDP îtîfaqê xwe herî girîng bi çepê Tirkan re dikirin. Ewa jî di nava Kurdê yani em bêjin netewî millî da reaksiyonek nerênê didanîşan. Niha jî yê ku piştgiriyê dikin gelek sazî û dezgehê cepê Tirka hene belê îjar vê hilbijartina 2019 da îtîfaqa Kurdî di nava gelê Kurd da reaksiyonek gelek baş erênî da diyar kirin. Evê reaksiyonê xwe tevî Kurdan da bi şabûneke gelek mezin hat pêşwazî kirin. Her wiha li Wanê jî li bajarê me dinê jî eva îtîfaka cara yekemîn ku nava Kurdan da tê kirin gelek evê dizanin. Çend ca beriyan ha jî HDP û ew partiyê ku çizgiya HDP da dihatin hetanên ha eva gelek ceribandin û serneketin. İjar ku em bêjin şoreşa hem Rojava hem jî
باشوور کردستان اف شورشانا یک بوینا کردان کرد تشتکی مجبوری هدفی جبر که ایجار اف سرکفتنه گلک باش به درخست ناو گلک کردا گلک راکسیونک ارینی و پوزیتیف دانشان از باورم که گلک جهان جی اف اتفاقا کردی دا او نامزد واجی دانه نشاندن نامزد اتفاقی جی دانه نشاندن ایتاب بیمد دخواست هر وک اواجی وک پارلمنتری هدپی جی ناوا شارداری وان دا جی شارداری گایری مسلم اوی گلی دنه بیر باوری جدا جدا دا که ناوا هدپی دا هبیانا یک گلک دولمندی یک مزن بدانانشان اوی از بیر باورم نافگل دانشی ام گلک راکسیونک ارینی دانشان بله سپاس برز شمستین بوسکو شروکاری سیاسی کارساز کو جوانیل گل مبوین سلاو و سپاسی برز صالحا آیدنیز پارلمنترا HDP دیاربکر کو استودیامه دیاربکر ترکیه تماشاوان هیجا مهاتن داویا برنامه روزه و ایرو حتی برنامه یک دنا روزه